Kî dibêje bila bibêje em êdî biçavekî din li Lîga Super a Tirkiyeyê mêze dikin. Li maçê wan, li derbiyê wan her wekî din. Îro ji bo serdema 2026 û 27an piştî hat kişandin û tîmê ku wekî ji hefte bibin reqîbê hev diyar bûn. Ev yek ji bo Amedsporê gelekî muhîm e. Amedspor îsal di Lîga Super a Tirkiyeyê de ye û Loma jî ev lîg me gelekî eleqedar dike. Û îro jî bi min fîkstûrek xweşik hat kişandin. Çima? Di maça pêşî de em li gel reqîbê xwe yê mezin kîja Erzurumspor. Di maça di duyan de jî em dîsa li gel reqîbê xwe yê mezin kîja Kocaeli. Maça sisêyan de Trabzon, maça çaran de Kasımpaşa, maça pêncan de yani hefteya pêncan de Başakşehir. Ev çima muhîm in? Ji bilî Trabzonê ev tîmên hemû ji bo navika Lîga Super dilîzin ji bo ku ji lîgê nekevin wê bilîzin. Amedspor jî yek ji wan e Loma muhîm e. Mesela Erzurum berê jî di Lîga Super'de lîstibû lê ketibû. Anha dîsa di Süper Lîgê de li gel Amedsporê çawa ku ew ê nexwaze bikeve wê Amedspor jî nexwaze bikeve. Loma ew dengê hevin di asta hev de ne û Loma muhîm ez dibêjim. Ev yek a duyan her tîmên ku dest bi lîgê dikin hefteyên pêşîn ji bo wan gelekî muhîm in. Ji bo bidestxistina puanan, ji bo moralê ev gelekî muhîm e. Loma jî hefteyên pêşî mesela li mala xwe Amedspor Erzurumê dike mêvan divê 3 puanan bi vê yekê bigire. Hefta duyan li Kocaeli'ye mesela çima 3 puanan jî ji wir neyne? Yan jî herî hindik çima bi wekevî ji wir venegere? 5 hefteyên pêşîn, 6 hefteyên pêşîn gelekî muhîm in. Dema tu li navên Lîga Super mêze dikî hemû nav mezin in. Loma jî kadro sazkirin, lîstin divê li gorî vê yekê bêsazkirin. Kengê wê lîg dest pê bike? Çardehê meha pêşiya me wê dest pê bike teqrîben dor 35 roj hene. Yani ji bo 35 rojan divê em bikaribin hê xweşiktir amade bikin xwe. Tiştekî din jî di Lîga Super'de derbî hene. Kî ne? Maçên ku di navbera Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray û Fenerbahçeyê de. Lê ji bo me derbî êdî neewin. Divê neewibin. Derbî kî ne? Derbî maça Ahmet Trabzon, Ahmet Beşiktaş, Ahmet Fenerbahçe, Ahmet Galatasaray e. Baş e ev derbî kengê têne lîstin? Ji bo dewreya yekem hefta çaran em Trabzonê dikin mêvan. Hefteya şeşan jî em Beşiktaşê li Amedê dikin mêvan. Derbiyên me ev in. Hefteya yazdehan Amedspor diçe Stenbolê li gel Galatasaray û hefteya herî dawî jî dîsa diçe Stenbolê li gel Fenerbahçeyê. Aras min dixwest di hefteya dawî de ne li gel Fenerbahçeyê ba. Ji min bihata pirsî. Çima? Mînak helbet em naxwazin lê eger hefteya herî dawî îhtîmala ketina ji lîgê hebe û tu li gel Fenerbahçeyê bilîzî ev tiştek zehmet e. Loma jî ji bo me her maç muhîm e, derbî muhîmtir in û bi taybetî maçên xwe yên li Amedê divê em bi ser bikevin.